Ji Şehba guhdarvanên hêja ev dem û hemû demên we xweş bin. Berxwedana zîndanan di çardehê Tîrmeha sala 1982 de zîndan vegerandin qada berxwedanê û di geşkirina rihê berxwedaniyê de li cem bi hezaran ji berxwedêrên şoreşger ên girtî roleke mezin li hemberî siyaseta dewleta dagirker Tirkiyê lîst. Û heta niha jî encamên van siyasetan li ser kesên ku heta niha dîlgirtî ne di zîndanan de xuya dike. Dewleta Tirk bi salan e siyaseteke çawa dide meşandin, her wiha çiqas zagûnan binpê dike. Guhdarvanên hêja em ê van pirsan û gelek pirsên din di xeleka xwe ya îro de li gel mîvanê xwe nîqaş bikin. Mîvanê xeleka me ya îro Hevserokê Yekîtiya Parêzeran li Kantona Efrîn û Şehba Birêz Cibraîl Mistefa tu bi xêr hatî. Em jî spasiya we dikin sêrida. Belê sax bê spas. Belê birêz Cibraîl em dest bi bernameyê bikin ji xwe me anî ziman ku dîroka çardî tîrmehê tê xuyakirin bi berxwedaniyeke mezin di zîndanan de hate meşandin. Ev berxwedanî ango dîroka çardî tîrmehê gelê Kurd ber bi pêvajoyeke çawa bir? Di sêrê de şehîdê berx dewçarî tîrmehê sala 1982 de em bîr tînin û em cejna xwe jî li hember şehîda û berxwedaniyê şehîda em ditewînin û bi wê rihî bi wê bawerî em soz didin yanê em ê berdewam bikin şoreşa xwe. Berî em binirxînin dewçarî tîrmehê û berxwedaniyê gênde çi mane da esbabet gênde çi bûn yani ez dixwazim berî wê çi bû li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê. Sala 1980 de înqilab li eskerî çêbû di Tirkiye de. Di wê înqilaba eskerî de dewleta Tirk faşîstiyê Tirk eynî got got em ê Kurda disa xaşe di goristana kin. Yani em ê bêlin Kurdistan jî goristan bê lê ino daxê înqilab çêbû dewleta Tirk çiqa rêvebiriyê PKK destpêkê hemle dest pê kir hatin girtin. Ji wana Şehîd Mazlûm Dogan, Kemal Pîr, Şehîd Elî Çîçek, Akif Yilmaz û pir hene hevalên de. Manê wê siyasetê dewletê Tirk nêlin dubare bê ser gelê Kurd, berî ya mesajek ji dewleta Tirk rabî. Ino win nikanin gelê Kurd vê deng bêlin. Win nikanin ti roja bêlin Kurdistan bindest bê û gelê Kurd gelkî vê îrade bê û vê birûce bê. Êno berî wê serhildan radibîn di Bakurê Kurdistanê de vê birûce bûn, vê derbûn daxê dewleta Tirk wê serhildana dişkan di zihniyeta wan de ino Kurd neman. Li hember vê siyasetê zêde xeter e. Hînberî dewçarî tîrmehê 21 Azarê sala 1982 daxê heval Mazlûm Doğan daxê agir berda canê xwe got em ê nêlibin kes ronî li ser Kurdistanê û ser me yanê veşêrê. Em ê canê xwe ronahî kin ji bo gelê xwe ve yanê. Û zatim slogan got berxwedan ciyan e û teslîmbûn jî mirin e. Ser wê esasê wê berxwedaniya hevalê Mazlûm Doğan her kî çû mezin bû. Di wê de berxwedaniya hevalê me ê dewçarî tîrmehê. Zatim mecal ket hevalê Mihemed Xeyrî Durmuş daxê daxistin dadgeha faşîzmiya Tirkiyê mecal danê axaftinan xwe bikin. Wê çaxna îlan kirin helwesta xwe li hember vê siyasetê qirêj zanîn ino qanûn di Tirkiyê de tune di vê dadgehina de binpêkirin her tiştik heye. Îlan kirin got em ê têkevin gorava birçîbûnê. Gorava birçîbûnê 65 roj ber xwe da. 65 roj ber xwe da zatim wê hevalê me daxa biryar standin hevalê Mihemed Xeyrî Durmuş, Kemal Pîr, Akif Yilmaz, Elî Çîçek û pêgindira heval pir tev goravê bûn. Wê hevalna giya ciyana xwe ji dest da û gihîştin asta şehîd şehadetê û siyaseta dewletê Tirk ino gelê Kurd vê deng bêlin, gelê Kurd bi rêkê revandin, bi rêkê eşkencê, bi rêkê her tiştekî ino wê sistê li erdê xin, vê siyaseta li hember gelê Kurd, li hember tevgera azadiyê ê bi ser nekevê. Belê birêz Cibraîl we jî anî diyarkirin ku di wê demê de ewqas zextekî mezin siyaseta qirkirinê dihat meşandin. Li gorî ewqas zext, ewqas siyasetekî ku di wê demê de dihat meşandin, doza ku di wê demê de yanî di dema ku di zîndanê de heval bi wê rengî bûn, çima ev doz bê hesab hat hiştin heta roja me ya îro? Wê doza yanî wê binpêkirinê bûne vê hesab ji dewletê Tirk ba. Em heq e yanî em zanibin vê dewletê dagirker ji axa Kurdistanê re ne bi xatin dagirkerek kirin. Bi xwe hêzin ji dewletê davnetewî gor bercewendî siyasî girtin. Yanî mînak jî dewleta Tirkî ecer bi berpirsyarê Mistefa Kemal Atatürk yanî wê çaxna di peymana Sîvir de 1920 de disa îrada dewletê navnetewî bî. Yanî di muahada Sîvir de 1920 dibê heq teqrîr el mesîr Mavekî bi rûmeta muqedes ji gelê Kurd re. Lê gor bercewendî siyasî li hember avakirina dewleta Tirkî ecer li hember Yekîtiya Sovyet ava kirin, li ser wê esasê daxê pîvan, pîvanên dewletên navnetewî ne gor qanûnên navnetewî bin, gor bercewendî siyasî bin, hev yek jê sebebe heta naka ti hesab ji dewletê Tirk, ji sîstemê rejîmê derbas bûne ser sulta hesab jê nexwestin gor bercewendiyê xwe siyasî. Hev sebebê gêdiye. Me'l-elm biftile berxedaniya zîndana, berxedaniya Amedê, dewçarî Tîrmehê, berxedanîk şer'î ye gor pîvanê navnetewî. Yek jî wek me anî ziman muadê Sîvir. Muadê Sîvir bi xwe dibê heq teqrîr el-mesîr, heq muqedes li şe'b el-Kurdistanî ye. Ne me ji cem xwe aniye. Îrada dewletê navnetewî, daxê em bên saziyê navnetewî, saziyê navnetewî jî ala esas îrada civak navnetewî temsîl dikin. Me'eda wê El-Mîsaq el-Wetenî, Peymana Niştimanî ê Tirkiyê sala 1920 Mistefa Kemal bi xwe Mistefa Kemal Atatürk bi xwe tê de îmze kiriye yanê. Dibêje mavê gelê Kurd e mavê xwe bistînê di Tirkiyê de Bakurê Kurdistanê de. Lê bercewendî siyasî derbasbûna Hilf NATO li hember Yekîtiyê Sovyet biskinin manê dewletê Tirk û rejîmê hatine sîstemê hatine ser gênde yanê bi xwe re kar hûnin li ser hesabî berxwedaniyê gelê Kurd, ser hesabî binpêkirinê bi heqê gelê Kurd biftil dîrokê dewletê Tirk yanê. Sala 1980 vir de 4500 gundî me Kurda şewitandin li Bakurê Kurdistanê. Bi hezara însanê me eşkence kirin, bi hezara însanê me revandin, bi hezara dest avêtin namûsê Kurda. Û dewletê navnetewî, saziyê navnetewî tişî zanin ser vê esasê. Daqê hevalê Mazlûm Dogan got berxwedan ciyan e, esas berxwedaniya gelê me ye. Em zanin dewletê navnetewî gor bercewendiyê xwe yê siyasî nêzîk dibin û doseyê mavê mirova kîçax bi kar tînin, gor bercewendiyê xwe kar tînin. Bes wekî din gor pîvanit, peymanit navnetewî, Î'lan Alemî li Hiqûq Însan, Mîsaq el Umam Mutehîdê sala 1945 gor gênde nêzîkê nabin yanê. Gor bercewendiyê xwe nêzîk bin, heta naka balê xapêtê binpêkirinê dewletê Tirk rojane êrişit gênde li her derkê yanê. Li Bakurê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li her derkê yanê. Li ser gelê Kurd em zanin armanc jê qirkirina gelê Kurd e û dewletê navnetewî jî vî tiştî dibînin yanê saziyê navnetewî dibînin bes ti biryar cedî li hember dewletê Tirk hîn natîne standin. Belê birêz Cibraîl bi xwe yanî bi nirîna we bê we jî da xuyakirin ku di salên 80 de ango di sîstema ku berê de dihate meşandin ti cudahiyên wê di dema îro de heye bi taybet di girtiyên ku di Tirkiyê de em dizanin bi hezaran kesên girtî hene rastî hemû binpêkirinan tên bi nirîna we bê ti cudahî di sîstema wê demê de heye li kêlek wê Tirkiye çiqas zagonên ku di girtiyan de pêk tîne yan na? Cudayî wê dema sala 1982 de û roja hirova eynî rev rêbazê dewletê Tirk e. Lê di vir de çi ye? Dewleta Tirk timî em tînin ser ziman. Dewletek pirî qirnas e. Heta ji rêvebirê digên dide yanê. Di milê siyasî de û di milê hiqûqî de qirnasiyê xwe pir in. Yanê biftile dîroka dewletê Tirk wê demê û nakaca pir peymanin hene girêdayî mavê mirova. Ser îmze kirine. Lê di ya cî milê biratîk de tu hurmet tiştî pêk nîne yanê. Mînak dewleta Tirk di vê demê de û berî vê demekê de dixwast derbasî Yekîtiya Ewropa bê. Gavin jî jê avêtin derbasî Meclîsa Ewropa bî. El esas dewletek demokratî ye, mavê mirova hurmet înê, mavê qewmiyata pêdê her tiştekî yanî. Lê balê xwe pêdê di milê nezerî de îmze kiriye lê di emelî de jî tiştek tune ye. Zelek ti ferq û cudayî tune ye û mînak ser vê tiştî yek jê tecrîdê ser Rêber Abdullah Ocalan. Tecrîdê ser Rêber Abdullah Ocalan 25 sal di Îmralî de derbas bûye. Û esas di vê demê de derbas dewletê Tirk derbasî Meclîsî Ewropa bûye. Yanî gavin din bavê yekê derbasî Yekîtiya Ewropa. Gor heta qanûnê Tirk, qanûn el-uqubat Tirkî mirovek însanek adî bê, ne însanek siyasetmedar bê, ne feylesûf bê, ne mufekir bê wek Rêber Abdullah Ocalan. Daqê hukmê gênde muebbed bê, 25 sal derbas dibin, ji mavê wê însanî heq el emel hebê. Hiro em dibînin dewletê Tirk manê Rêber Abdullah Ocalan ji heq el emel wê mavî fêdê nebînê bi navê uqubet îndibatiyê. Wî sê car in uqubet îndibatiyê derdixê manê dewletê navnetewî, saziyê navnetewî bixupînê bê Rêber Abdullah Ocalan sûcna di Îmralî de dikê lîzerek ne ji mavê gêndiyê bedî 25 sala derê. Ser vê esasê yanê dewletê Tirk bin pêkirinê hirû dikê hîn ji wê demê zêdetir e. Hîn di wê demê zêdetir e û saziyê navnetewî, Munezamet el-Efû Duweliyê û xêrî gêndî jî sazî nîşan kirin ka di vê serdemê de dewletê Tirk di astê dehe dewlet tevir pîs di cîhanê de ê binpêkirin bi mavê mirova dixwazê bi heqê gelê Kurd, bi heqê hevalê me Tevgera Azadiyê, dixwazê bi heqê gelê Tirk ê demokrat ê dijî siyasetê qirkirinê de binpêkirinê tevir mezin hirû di dewletê Tirkiyê de ye. Belê birêz Cibraîl bi şirovekirina wefa girêdayî we jî anî ziman ku heya roja me ya îro bi sedan şoreşger, însanên siyasetmedar di girtîgehên zîndanên Tirkiyê de heye. Dewleta Tirk kîjan zagonan binpê dike bi taybet derheqê kesayetên ku siyasetmedar in, şoreşger in û her wekî din. Dewleta Tirk biftil dîrokê gênde çiqa qanûnê girêdayî mavê mirova çiqa qanûn hene giya bin pêk dike. Yek jî Îlan el Alemî li Hiqûq el Însan sala sala 1948 Mîsaqê Yekîtiyê Navnetewî Peymana Yekîtiyê Navnetewî sala 1945 Peymana Cinêv yanê çiqa peyman Mebedê Nelson Mandela çiqa peyman di dinê de girêdayî mavê mirov hene, dewleta Tirk di dîroka xwe de destpêka Mistefa Kemal Atatürk heta vê rojena giya bin pêk tînê. Heta gor destûrê dewletê Tirk dewletek faşistî yanê destledar e. Gor destûrê dewletê Tirk dibê di muxalîfet mabênê qanûnê eqûbet Tirkî hebê û muxalîf bê ji pîvane peymana di yekîtê netewî ê girêdayî mavê mirova dibê wacê be ferz li ser dewletê Tirk heqê kijan qanûnê hurmet ke qanûnê peymana di yekîtê navnetewî lê em dibînin rixmî wê muxalefet na û rixmî her tiştekî dewletê Tirk tiştekî hurmet nake Bes dixwazî siyasetê xwe bimeşînî û siyasetê xwe jî destpêkê de qirkirinê gelê Kurd e. Lê no dewletê Tirk ji destpêkê de xwe dibînî. Hebûna dewleta Tirk li ser esasa qirkirinê gelê Kurd e. Belê, di warê qanûnî de cezayên derbaskirina van zagonan yanî hesabên ku gerek werin xwestin çi ne? Hesabê werin xwestin em qiyas çêkin dibên di qanûn de qiyas heye yanî muqarene kin. Wek saziyê navnetewî ya car em dibînin dibên filan dewletê berpirsyarê filan dewletê filan sûca kiriye heva bûye mujrim herb. Sûcin li filan cina dibîne meselen li dabedî Yugoslavya hilweşî Bosna û Hersek va sûcin dijî mirovahiyê. Lê were ê dewletê Tirk bi heqî Kurda kirî viqa sal e. Giştî sûcê Şer, sûcê dijî mirovahiyê, sûcê qirkirina giştî el-îbadê cemaî bi heqê gelê Kurd e. Yanê çiqa binpêkirin gor peyman, gor pîvanet mehkeme cînayet diweliyê hene, dewletê Tirk û sîstem ser dewletê Tirk re derbas bîne. Eynî vê binpêkirina giya bi heqê gelê Kurd kirî, giştî qirkirinê, xirakirina xwezayî, goçberbûn, eşkence, her tiştkî dixwaze yanî. Belê birêz Cibraîl, yanî ew qas binpêkirin tên kirin bi taybet ji aliyê dewleta Tirk ji zîndana siyaseta ku li wê derê tê meşandin di heman demê de li ser tevahî gelê Kurd bi taybet gelên yanî bi dehan dîroka dewleta Tirk tijî qirkirin di derheqê hem gelên ku hene hem jî bi sedan însan û siyasetmedar jî hene çima heya niha li gorî ew qas binpêkirin li gorî ew qas sûc hene Di navnetewî de bêdengiyek li hemberî dewleta Tirk heye. Ez dixwazim tiştekî hînim ser ziman û binirxînim. Yanî vê saziyê di navnetewî yanî bila têviyê mirova gel tê de tune bin. Em biftilin dîrokê avakirina vê saziyê di navnetewî. Berî Yekîtiyê Navnetewî bê, Heyet-ul Umam Muttehîdê bê, Asbet-ul Umam Muttehîdê bê. Naka em binirxînin ser Heyet-ul Umam Muttehîdê Yekîtiyê Navnetewî. Di şerê cîhanê yê duyemîn de Vê dewlete dixwastan bi navê heq el vîto bi dest gîndî daye. Ey biryar gor ne bercewendiyê gîndî siyasî bê wê biryara nameşê yanê. Vê dewletna di şerê ciyanê duyemîn de ê bi çekê kîmewî bi kar hanîne vê dewletna ne. Ê sîlehê newewî, qumbilê newewiyê dijî însanet sivîl, dijî xwezayiyê hanîne vê dewletna ne heva heva rastî ke. Lîzelek vê dewletna Daxê ava kirin yek jî vê sazina ava kirin gor bercewendiyê xwe manê gel gi demik pêş gelê berxidêr gelê şoreşger daxê mavê xwe ber manê nikanibê hesîb ji van bixwazê. Yek jî biftil sîstema hundir ê mehkemeti cînayetê diweliyê heqa 2020 ava bîbê. Sîstemê gênde çiqa binpêkirin Sûcê şer, dijî mirovahiyê, qirkirina giştî bi heqê gela mirovahiyê bûye, ne ji heqê wî geliyê wê doseyê rake. Yek jî çi ye? Parastina heymenê rasmelî ye. Vê sîstemê di qirkirin bi heqî her tişkî kirine. Yanê hêviyê di gelê berxidêr, geliyê bindest bila pir ne di saziyê navnetewî de bê. Kîcax vê saziyê navnetewî ê destî xwe bi destî te din, daxê dîn Li biratîk berxwedaniyê te mezin bû, te serî xwe li hember dijmin netewand, te xwe bi sîstem kir, te xwe bi rûce kir, daxê dît tu esas e li ser erdê wê çana gor bercewendiyê xwe heva rastiyê digendiye. Gor bercewendiyê xwe yî siyasî, bercewendiyê xwe yî aborî, bercewendiyê xwe yî îctîmaî, bercewendiyê xwe yî exlaqî îcbarî wê çana êdî ji te re rêz dikin. Mînak jê hirû di vê serdemê de em dibînin. Daxa li Bakur Rojhilatê Sûriyê ya Rojavayê Kurdistanê de bi pêşengiya gelê Kurd, Daxê rêvebiriya xweser me ava kir. Em bi xidan birûcak dîmoqratî bûn. Netew bi ser esasa netewa dîmoqrat balê xwe pê diyê hêza Qesedê hirû di tehaluf diwelî de ye. Rêvebiriya Mesedê hirû navende dixal dewleta navnetewî hene yanê. Lîzelek esas ber xidaniya gel e bi xidan birûce bê. Wê çalan vê dewleta navnetewî gor bercewendiyê dixa erêkirinê diplomasî siyasî îcbarî ê bi te bikin. Lê daxê esas ne berxedaniya gel bê, gelek vê bi rûce bê, dewleta navnetewî tikî bi xwe werin, mavê te biparzin tine mînak ewînim ser ziman, gelê Filistînê. Gelê Filistînê sala 1946 heta sala 2026 56 biryar, 57 biryar di Meclis el Emin de saziya tevir girîng û biryara digihînde girîng hewe. Viqa biryar derxist bi heqê Îsraîl. Seke em bin mavê gelaran e. Em ne bi qirkirinê Yahudiyaran e. Yanî bila Îsraîl Yahudi ew jî ciyan kin Filistîn jî ciyan. Bes nefs el wext jî yanî em dibînin ke herekek siyasî çi kir bi gelê Filistînê. Biryar derket ino viqa binpêkirin bi heqê Filistînê dikin. Guhartina demografî, ceraim el herb tu çi dixwazî? Di milê biratîk de çi biryar hat standin çi fêde li gelê Filistînê kir? Balê xwe pê dê heta naka gelê Filistînê î ji malê xwe derketî, kilîtê deriyê xwe vê rayê li hêviyê biftilê heta naka ne. Ser vê esasê em ke gelê Kurd, em gelê tevgera azadiyê. Yanî em tecrûba xwe gelê me esas e, gelê me ge ne bi sîstem ba, ge ne ji ber xidaniyê 1982 bana zîndana de vê rihî ber xidaniyê hirû bi me re tune ba. Vê ber xidaniya hevrastî ke gel esas e, birûcê me re esas e, gelê xwe sîstem bike, daxê her tiştekî te hazir bû û gor pîvanin navnetewî lê nixopandinin mezin hene. Naka em qurnasiyê dewletê Tirk bîr nekin. Wiqa bin pêkirin dikê dewletê Tirk tê daxê di şekliyetê. Pîvane di nav netewî de xwe ew derdixe. Em vê tecrîbê jê bigirin. Her tiştekî me naka hûr ser erdê cahîz e yanî. Ser erdê cahîz e û vê berxwedaniya ez hêvî me ê berdewam bê. Lê no xêr e di dîrokê de biftile. Dîrokê tevger azadiyê hereket şoreşgerî ti dîrok wek tevgera me azad tune bê. Yanî mirov heva rastî ke bi vê hijmarê di biftil di ilm îctîma de ilm nefs de însan mirov ji heyatê xwe hez dike yanî daxê destê xwe ji her tiştekî berdê bo dozê vî gelî bo 70 milyon gelê Kurd bindest e bo 450 hezar mesahata Kurdistanê dagirker e vê tevgera bi vê rihî ê bi ser kefê û ê vê gelî bi azadiya gênî bike. Belê birêz Cibraîl we anî ziman di nav axaftinê xwe de ku di nav de li Îmraliyê jî bi taybet siyasetekî qirkirinê pir mezin li dijî Rêber Apo tê meşandin. Di heman demê de li hemû zîndanên ku di Tirkiyeyê ne di wê derê de zextekî pir mezin tê meşandin. Berî bi çend rojan jî daxuyanîk çapameniyê hebû ya Rêxistina Mafê Mirovan li Tirkiyeyê Digotin bi hezaran girtî hene di zîndanên Bakur de rastî hemû cureyên binpêkirinê tên. Hinek pêşniyar jî kiribûn ku di girtîgeh hene ji ber ku ewqas xerabî tê de tê meşandin ango sîstemeke pir binpêkirinê tê meşandin pêwîst e werin rakirin. Li hemberî van hemû binpêkirinan erkeke çawa dikeve bi taybet ser milî saziyên hiqûqî ne, keseyatên ku bi vê tiştî têkildar in, erkeke çawa pêwîst dike? Saziyên hiqûqî bi xwe heva jî rastî ke. Ê per 99 ti sazi hiqûqî di vê cîhanê de di bin heymenê rasyonelê de serbixwe tune ne. Heva heva rastî ke yanê vê rastiyê em rind zanibin. Lê mecalek ji demokratiyê de ne manê rûyê xwe li hember alemê em demokrat in. Saziyên hiqûqî ê ji dest dertên yanê tewsîq dikin di raya giştî re di rê dikin Yekîtiyê Navnetewî rê dikin Meclis Hiqûq Însan viqa binpêkirin hene. Mînak Komîta CBT ê girêdayî Yekîtiyê Ewropa. Komîtê CBT bi xwe derbas bî Îmralî bû. Pir cara derbas bî. Bi xwe di raporê xwe de dibê demokratiyê di Îmralî de tune ye. Di Îmralî de demokratiyê tê xenqandin, tê fetisandin yanê. Di milê biratîk de pir carî me bangawazî kir. Me got Yekîtiya Ewropa yekê cidî bê, dewletê Tirk tehdîd kê bi em ê te ji Meclîs li Ewropa jî biqet, em ê te derxînin. Yanê tu binpêkirina dikê. Lê gor berjewendî siyasî heta naka Meclîsê Ewropa, Yekîtiya Ewropa hew jî tirûl cedî li hember dewletê Tirk nebirine. Çiqa car me bangawazî kir. CPT derbasî zîndana bê. Heta derbas bîn em dixwazin em tiştekî zelal bikin ji gelê xwe re. Yanî yek cara komîte tên kî bi komîteyê re derê? Heva rastî ke ya berpirsyarê îstixbaratê dewletê Tirk a ye. Li dewlete sîstemi di rejîm destledar nefs islûb e. Ya berpirsyarê îstixbaratê gênde derin, her tişt gên derin. Yanî heta yek cara tehdîd ji wê komîteyê re derbas dibe. Ê dudiyê rişwet. Eva heqîqetek e. Cakê Lejneta Tehqîq Dewliyê Mustaqila ê girêdayî Sûriyê. Me 20 berpirsyarê lejnê derbas Tirkiyê bû. Em ke endam bûn di rêxistina mavê mirov Efrîn de. Çiqa binpêkirin di Efrînê de dibe, me derbas dikir ji wê komîtê re. Temam, çi pîvan hene vê însanî derbas dibe, em dibên dewletek dagirker e, sîstemek û nefs raporê dibe gihîştin sûcê şer û her tiştekî de. Çi karî xwe li Tirkiye? Heva rastî ke yanê. Lîzelek saziyên hiqûqî gurgê dest gênde dertên, karê xwe dikin, lê bes ne serbixwe ne jî. Heva rastî ke yek jî viqa binpêkirin li Bakurê Kurdistanê bû. Viqa binpêkirin we jî yanî ser ziman dewleta Tirk sîstema Tirk bi heqê gela kir. Yek jî gelê Ermen. Saziyê hiqûqî, saziyê sivîl her tiştek dibê qirkirin. Bes di milê biratîk de çi biryar heta naka bi heqî dewletê Tirk hat stadin. Tune ye. Biftir saziyê hiqûqî sazî zêvê ji bo binpêkirinê dewletê Tirk li Bakurê Kurdistanê bi heqê gelê Kurd gitînin ziman. Fiqa hana kirî, fiqa hana kirî. Bes em di biratîk de dixwazin. Di biratîk de dewleta navnetewî çi kirine, çi biryar standine? Ti biryar nestandine. Lîzelek. Em hêvî ne saziyê hiqûqî hew jî vî rengî derê. Ya çi bê, daxê rapor rakirin ji Meclis Hiqûq el Însan re di Yekîtiyê Navnetewî de gor pîvanit hiqûqî. Em vê re dibên nirxandina qanûnî. Daxê esas, esbab, şert, mercê wê binpêkirinê heq e, heq e Meclis Hiqûq el Însan bêlê Yekîtiyê Navnetewî biryarê bistînê. Lê heta naka Yekîtiyê Navnetewî ti biryar bi heqî dewletê Tirk çiqa derbas bûne Ehzab derbas bûn ser sultê re ti biryar cidî nestan. Hew yek dibê sebeb dê lê dewletê Tirk binpêkirinê xwe bi heqê gelê Kurd û pêkhatiyê din li Tirkiyê bê li Bakurê Kurdistanê wan binpêkirina herkî de rê zêde dibe. Hev heqet li vir li Sûriyê saziyên navnetewî pir anîn ser ziman. Gotin Beşar el Esed çekê kîmawî bi kar anî du însanî sivîl û eva jî rastî ke. Hirû jî em dibînin yek ji Rûsya di Yekîtiyê Navnetewî de ye. Heq el vîto bi dest daye. Eyî biryar ne gor bercewediyê gin dibê li erdê. Hirû em dibînin Recep Tayyip Erdogan destê xwe bi xwînê gelê Efrînê bûye, gelê Sûriyê bûye, gel serê Kanî bûye, Girê Spî bûye, li Bakurê Kurdistanê bûye. Eva heqîqetek e. Nefs el wext em dibînin hew jî bûyî tûnî dest bi xwîne. Beşar hew jî bi dest bixwîne, hero bi berpirsyarê Rûsya, alem jî lê ser dike, êkê nêzîkî hev bin. Li ser hesabî kê? Mana tu ser hesabî mavê mirov li ser hesabî gelayan ê. Zelek di vir de xwepandinek mezin heye. Ê me ke gelê me yanê pir jî me bangawazî kirî. Karê xwe hiqûqî em ê bikin, lê bes em ne li hêviyê bin di dîrokê de. Bila yek werê bibe sazî hiqûqî, wî gelî dest ji xwe berdayî, gel berxwedanî nekirî, gel temel nedayî, gel şehîd nedane, sazî hiqûqî ya Yekîtiyê Navnetewî bi xwe hatî, di şevekê de gotî vê gela heq bi îrada xwe bê. Heva mustehîl e. Berxwedanî esas e û pîvane di berxwedaniyê jî zatim me anîn ser ziman, daxê vî tonî wî wê çana tê bi azadiya xwe ginî. Dervayî wê ez însanekî hiqûqî me yanê. Bes heqîqetê saziyê hiqûqî heva heqîqet dike lê no bes e. 70 milyon Kurd em bi dest dine. Bes e viqa sal Kurdistan tê şewtandan gir her tiştekî dixwazê binpêkirin bi heqî me gelê Kurd bê. Û biftil di şaristaniyê dîrokê de yani ê tevir şaristanî dîrokê de ê berx însanliqe ê demokrat em gelê Kurd in. Gijî dest li hember li heymenê rasmeliyê vê deng in. Zelek hêvî esasî ê ne saziyê hiqûqê de bê, hêvî me esasî ê berxwedaniyê gelê me de bê. Belê birêz Cibraîl we jî got yanî her çiqasî rola saziyên hiqûqî girîng e lê hêviyeke ku mirov jê bike tune ji ber ku xizmeta sîstemên desthilatdar dike li beramberî wê te tekez kir ku berxwedaniya gel ew esas e ji bo ku ev berxwedanî zindî bimîne bi taybet berxwedaniya 14 Tîrmehê yê ku gelê Kurd ji qirkirinê derxist ber bi azadiyê ve ji bo ku ev berxwedanî zindî bimîne çi pêwîst dike em dixwazin bi vê yekê ji ber em bi dawiya bernameyê jî diçin em banga we ya dawiyê jî bibîsin. Çi pêwîst dike? Yanê me anî ser ziman jî berxwedaniya dew çarî Tîrmehê û 21 Azarê Şehîd Mezlûm Dogan û Doxê Agir berda canê xwe. Yanê berxwedaniyek dîrok e te dîrok pê qeyran. Vê berxwedaniya vê rihî di milê biratîk de em ber zarokê xwe heva esas e dibistana de li her cîkî de em di rihê zarokê xwe de bibînin. Yanê bila zanibin ya azadî ya ciyanek bi rûmet ya şahidetek bi rûmet. Teslîmbîn bila tune bê. Heq vê rihî di milê ragihandinê de bê, di milê dibistanê de bê, di milê rêvebiriyê de bê, vê rihî em mezin bikin. Em biftilin dîrokê balê xwe pê dê. Gîvara mînak. Gîvara. Balê xwe pê dê bi rihê gîvara. Diayê, îlam li dibistana, li Efrîqiya, li her der dike. Ve balê xwe dayê însanan hene qe gîvara nas nedikirin. Bes bi rihê gîvara guhartin berxwedanî kirin. Ême bi hezara gîvara di me hene. Bi hezara gîvara agir ber neda canê xwe. Ne. Bi hezara gîvara di me hene. Vê rihî rojane heq e. Rojane û bi rengekî elmanî bê yanê. Bi rengekî tu zanibê çû tu perwerde bikê gelê Kurd 70 milyon gelê Kurd ino pêşengê me çû serê xwe ji dijmin re netewandin. Çû berxwedanî kirin ser wê esasê berxwedaniyê hiro balê xwe pê dî îmkaniyatê gelê Kurd em giştine kijan astê. Belê spas birêz Cibraîl. Belê guhdarvanên hêja bi vê awayî em gîştin dawiya xeleka xwe bi me re bû Hevserokê Yekîtiya Parêzeran li Kantona Efrîn û Şehba birêz Cibraîl Mistefa em spasiya te dikin. Em jî spasiyê we dikin. Belê spas. Guhdarvanên hêja heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.